Ji xwe karê me wek aboriya jin a Kongra Star hedefê me peydekirina kar ji bo jinay û derfetên kar ji bo jina em vekin. Em Komîteya Aborî ji xwe gelek beşê me hene hem zîraî, sînaîyê, tîcarîyê, malîyê. Ji xwe li ser komretîf û proja em sîstema xwe didin avakirin. Ji xwe komretîfê me li gelek bajara hene. Komretîfê zîraî ne, ê sînaî ne, ê tîcarî ne. Bêtirî xwe yanî em dibînin ku komretîfê zîraî bêtir milet lê xwedî derdikeve û xwe pê digire û lê yanî berê xwe didêye. Em bêtirî xwe dibînin komretîfê zîraî bêtir milet berê xwe didê. Ji bo vêna jî Kombretîfê me nî zîraî misren ana li bajarê Qamişlo me kombretîfa zîraî çêkiriye 160 hektar e. Me teslîmî 31 jinî kiriye. Ew 31 jinana bi xwe bi xwe erdê xwe cot dikin. Bi xwe bi xwe bizirê xwe peyda dikin, semada xwe tînin, kesên pispor derdixin ser erdê xwe, ew bi xwe rojane dirin ser wî erdî û dişopînin û li ser disekinin û nobeçî ji bo erdê xwe diyar kirine û bi axa xwe ve, bi erdê xwe ve em dibînin çawa jin girêdayî û lê xwedî derdikeve û rixmê ku em bêjin rewşa herêmê ne zêde bi ewleyî jî lê ema jin di vê rewşê de jî dîsa jî bi erkê xwe radibin û rojane li nav erdê xwe ne û xebatê xwe dikin. Ji xwe ev erdaya jî genim hatî çandin. Ew genimaya jî wê bi xêr û silamet were rakirin, wê ew jin bi xwe wê rakin. Wê berê xwe bidin sewame, wê teslîmî sewame bikin û jin bi xwe li ser derasa xwe eyar dike, em bêjin erebê xwe eyar dike, dibi em bêjin heta fatorê xwe digire, raporê xwe mehane wek komretîf dinivîsîne, raporê maliyê pêşkêşî wa civîna hanê dike. Ev komretîf jî meclisik wê derketiye ji 31 kesî 5 kes derketine. Yek berdevke dido em bêjin pêralîkar in û dido jî maliye ne dibe 5 kes ew meclisaya vê komretîfê birêve dibe. Raporê ma wek rêxistinî raporê wan ji me re tên him ê rêxistinî jî him ê maliye jî û em rojane di nava tensîqê de ne bi hev re wek Komîteya Aborî û Rêveberiyên Komretîfê. Û di heman demê de em dibînin ev jinana perwerdê xwe dibînin, semînerik hebe heval tevlî dibin, xwestekê wa ji bo kar, ji bo naskirinê, ji bo em bêjin bêtir pêşketinê çêdibe û di heman demê de jî dema ku berhem derket û feyda wê nagirtin ev jinana wê wek hev bi rengekî wek hev wê ew berhemê xwe li hev par bikin û her yek wê re ji hiseta xwe li gorî ku jê dikeve. Zehmetî ew bi xwe gelek zehmetî hene ji ber zihniyeta civakê di milê komretîfa de yanî sîstemek nû yê li bêjin Bakur Rojhilatê Sûrî tê tabqandin sîstema komretîfa yanî çiqasî me dijwar dişerihand û me digot û me dida fê yanî naskirin dîsa jî em me dinarî hîn jî sarbûnik hebû her kesî newêrîbû xwe daba ser xemsarîk hebû lê ema piştî ku yanî mînakê wê çêbûn piştî ku dîtin û ketênê û ew karkirina wa bi hev re ew hijêkirina wa bi hev re em bêjin ew karê wan î bi hev re bêtir eşqik xist nava de bêtirî xwe ji çiqas feyde bigirin yan çiqasî sûd bigirin me dî ku çawa yanî hevgirtinik va jina di va komretîfa çêbû. Heta hinek hevalên me di nava komretîfa de bûn û di riya komretîfa de ana îro di asta rêveberiyê de ne, îro di nava kar û xebatê de ne, îro dikarin ji bo vê şoreşê yan ji bo vî gelî kar bikin. Zehmetî pir hebûn destpêkê heta ku sîstema komretîfa hinekî hat rûniştandin û heta roja îro jî hîn jî zehmetî hene ji ber zihniyeta ku li ser milet hatî ferzkirin bi rengekî ticarî, bi rengekî tenê ez perê xwe bidim û ez feyde bigirim û bera ez ti karî nekim û hinek ji mir bikin bi vî rengî di serê wan de hatibû rûniştandin ema sîstema komretîfa na. Bi hev re karkirin, bi hev re keddayîn, bi hev re parvekirin eva ya bi rastî jî sîstemik nihe. Û ana em dibînin ku ber bi yanî baş başiyê de dere sîstemê komratîfê zîraî bi taybet ew bi xwe bi xwe karê xwe nas kirin û karê xwe dikin. Yanî em dizanin ku jin çiqasî dûrî zîraeta xwe çûbû, çiqasî dûrî erda xwe û çanda xwe çûbû. Ji ber ku zîraet jinê keşif kirî lê em wan mixabin dûrî wê ketibû. Ana hêdî hêdî em dixwazin wê sîstemê vegerînin û dîsa jin karibe bi axa xwe re bibe yek. Ji bo komratîfa ji xwe gelek daxwazî hene ji bo komratîf mesela komratîfê me nê sînaî hene bêtirî xwe firin in ê nanê sêlê ne li milê gunda em bêjin cihê paqijiyê vedikin jin mewadê munezîfata vedikin ew jî wek rengê komratîfa. Yan jî em bêjin kişkekê ji xwe re vedikin wek rengê kombretîf ew jin giş rast malê xwe dixênê em bêjin herkê hene siba xwe dixênê û piştre li hev par vedikin li hev belav dikin û bi hev re kar dikin ev jî kê heye. Yanî ana di projeyê me de hîn bêtir em wek aboriya jin çi tiştê ku di destê me de heye wek aborî em bêtirî xwe bikin sîstema kombretîfa. Ji xwe em dibêjin em wek aboriya jin armancê me ku hemû jin bibin xwedî kar û derfetê kar ji war vebe û bibin xwedî berhem ku ji keda xwe berhem bigirin destê xwe li ber kesî venegirin û em hîn bêtir projeyên ji mestir û kombretîfên berfiretir em ji war peyda bikin. Em jî dibêjin ku em ê li ser vêna bisekinin û em bi hêvî ne her jinek ku li ku kar dike bi rengê kombretîf xwe bi rêxistin bikin û berê xwe bidin aboriya jin ku em karibin bi hevdûr alîkar bin û em sîstemek baş ji bo kombretîfê xwe wek hereketa jin em deynin.